Em ê niha hindek agahiyan bidin we ne til deverekê dîtiye, ne bihîstiye, ne jî xwendiye. Cara yekem ev agahî tên eşkerekirin bîner hêja ku malpera Nûmedya li gor çavkaniyên xwe ev agahiyên han belav kiriye. Civîna nehê mehê ya li Şamê tê bîra we ku şandeyeke leşkerî û siyasî ya Bakur û Rojhilatê Sûrî çûbû wê derê li gel aliyên hikûmetê him jî nûnerê Amerîka û him jî nûnerê Fransayê hevdîtin pêk anîbûn. Piştî wê hevdîtinê wedî Tom Barak gelek daxuyaniyên tund li dijî Hêzên Sûriya Demokratîk da. Wê çaxê refleks û rikberiyeke mezin li hemberî wî çêbû. Di civîna Şamê de Tom Barak çi ji Qesedê û rêveberiya xwe ser xwestiye? Yanî daxwazên ku kirine bi tu awayî ne li cem xelkê vê derê, ne jî li cem Qesedê û ne li cem rêveberiya xwe ser tên qebûlkirin. Em ê niha wan daxwazan eşkere bikin yek bi yek. Gotiye Qesedê û rêveberiya xwe ser bila Reqa, Dêra Zor, Tebqa û beşekî Hesekê vala bikin. Yanî ji van bajaran derkevin û wan radestî hikûmetê bikin. Ev yek daxwaz. Daxwaza duyemîn çi ye bînerin hêja? Li şûna çareserkirina pirsgirêka Kurd yan jî doza Kurd, yanî çaksaziya îdarî dibêje ku li şûna hûn çareserkirina pirsgirêka Kurd bixwazin, em ê çaksazkirineke îdarî çêbikin, yanî wek rêveberiyeke herêmî xwecihî bidin we û bi vî awayî em meseleyê bi dawî bikin. Ya sêyem çi ye bînerin hêja li gor Tom Barak ji Qesedê û rêveberiya xwe ser xwestiye, saziyên fermî, dergehên sînorî û çavkaniyan bidin Şamê. Çavkanî jî wekî petrol û gaz û her wekî din dibêje vana bidin Şamê. Bila Şamê vana bi rêve bibe û hûn bi temamî jê derkevin. Daxwaza çarem a ku Barak ji Qesedê û rêveberiya xwe ser xwestiye, dev ji rêveberiya xwe ser berdin û tevlî sîstema navendî bibin. Dibêje projeya xwe ya rêveberiya xwe ser bi dawî bikin û hûn jî dikarin werin tevli hikûmetê bibin, tevli hikûmeta navendî. Yanî nenavendiyê qebûl nake. Li gor di wê derê de hatiye diyarkirin. Daxwaza pêncan çi ye? Û ji xwe ya herî zêde ku hişt Qesedê wê red bike, dibêje Qesedê fesix bikin û sazûmaniya wê him jî dawî bikin û tevli artêşê bibin. Yanî wekî daxwazên ku tim têne kirin, Şamê jî digot bila Qesedê wekî ferd, wekî kes beşdarî artêşê bibin, lê belê ev daxwazên han bi giştî ji hêla Qesedê û rêveberiya xwe ser ve nehatin qebûlkirin û hatin redkirin. Ev jî nîşan dide ku ne çi daxwaz ji vê herêmê were kirin wê qebûl bike yan jî çi deverek, çi aliyek, çi welatek zextê li vê derê bike û bêje ku filan tiştî bike, filan tiştî bike ev dever qebûl bike. Ev daxwaz bi hemûyî ji hêla Rêveberiya Xweser û Qesedê hatin redkirin û gotin em wan qebûl nakin. Di vê dema dawiyê de behsa civîna li Parîsê tê kirin. Nûmedya balê dikişîne ser wê derê û agahiyan di derheqê vê yekê de belav dike. Çima civîn li Parîsê ye? Pirseke ku di serê her kesî de ye. Çima ne li Şamê ye? Çima ne wekî ya beriya niha li Urdunê ye? Çima ne li welatekî derdorê ye? Çima li Parîsê ye? Ev pirsek e û gelek kes li bersiva wê digerin. Nûmedya li gor çavkaniyên xwe van agahiyan dide. Dibêje hêza Fransî di danûstandinan de. Fransa dixwaze hêza wê êdî di danûstandinan de xurttir bibe. Yanî destê wê di van danûstandinan de dirêjtir bibe. Wekî niha jî Emmanuel Macron ji xwe daxuyaniyek dabû û doh jî daxuyaniyeke hevbeş a sêalî hatibû dayîn û tê de piştrast kiribûn ku wê civîn li Parîsê çêbibe. Sedema duyem çi ye? Kêmbaweriya bi Amerîkayê ye. Piştî ew daxwazên Tom Barak hindekî aliyên vê deverê û heta xelkên wê jî gotin ku baweriya wan bi Tom Barak nayê ku ew nûnertiya Amerîkayê dike. Ji ber vê kêmbaweriyê êdî berê civînan çûn Parîsê. Wê Fransa navbeynkariyeke rasterast bike, helbet wê Amerîkayê ji nav de be. Ya sêyem redkirina civînan li Şamê. Piştî wan bûyerên ku di civîna nehê mehê de qewimîn, Qesedê û Rêveberiya Xweser nema qebûlkirin ku civîn li aliyekî alîgirê Şamê be. Yanî wekî Şamê, wekî deverên derdorê gotiye ku ew qebûl nakin êdî civîn wê derê çêbibe, ji ber vê çendê Parîs hat hilbijartin. Li gor tê gotin wê di demeke nêzîk de êdî ev civînên han werin lidarxistin û tê de ev gav ku me behsa wan kirin bi taybet bi peymana dehê Adarê. ku heşt bendên wê hene gerek di wan civînan de êdî nîqaşa wan werin kirin û li ser erdê jî werin pêk anîn.